همین هزین سیاسی و بتایبەتی هێزên کوردی وەکی دی yani لە هێزên کوردی ji ber ku piraniya me got piraniya xelkê Şêx Mesûd Eşrefî Kurdin Kurdin. lewra hêzên Kurdî hem erke hem mafe ku karibin bi ceddiyet li svar rewşê rawestin bişopînin û xwedî beryar bin karibin çawa piştger bin alîkar bin çawa bi her hawî haya wan ji hevdû hebe ev xwînherkandin îro berî siba raweste ji nû ve diyalog hiwar berdewam bike guftugû werê nû kirin yani guftugû ne ji bo guftugûa bê guftugû diyalog û hiwar na hiwar erê her û her berdewam be ji bo tefahumê